Duh roja şemiyê di yazdehî meha Berçile sala 2017 an û ji ber nexweşiya krîza dil pêşmergeyekî Rojavayê Kurdistanê Hedî Ramadan Elî Şirnexî li parêzgeha Duhokê li kampa Domîz jiyana xwe ji dest da. Pêşmerge Hadî Ramadan Elî Şirnexî xelkê gundê Mela Merzê yê bajarê Dêrikê yê Rojavayê Kurdistanê ye û sala 1979 an li gundê Mela Merzê ji dayik bûye û beriya koçberî Herêma Kurdistanê bibe li taxa Swês ya bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê dijiya û xwendina seretayî li dibistana Ehmed Şewqî li bajarê Qamişlo xwendiye. Pêşmerge Hadî Ramadan Elî Şirnexî xêzandar e û li kampa Domîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê dijiya. Ji hêza sê ya leşkerê roj e û duh danê sibê û piştî rastî krîzeke dil li mala xwe hat jiyana xwe ji dest da. Û piştî nîvro li goristana Şaxkê ya Pakrewanan li parêzgeha Duhokê bi xak hate spartin. Di merasîmên bi xak spartina Pêşmerge Şirnexî, serkirde û endamên rêxistina Duhok û Domîz ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye mîna Kerîm Mêranî û Hecî Kalo û Mihemed Emîn Ebas beşdar bûn. Her wiha beşek ji serkirdeyên leşkerên Pêşmergeyên Roj mîna Ferhan Deştanî, fermandarê Hêza Sê yê Leşkerên Roj û gelek efser ji Pêşmergeyên Rojava û beşek mezin ji xelkê sivîl beşdar bûn. Şîna Pêşmerge Hadî Ramadan Elî Şirnexî li kampa Domîz yê penaberên Rojavayê Kurdistanê li parêzgeha Duhokê tê lidarxistin.